Kalî dayika, kalî dayika. Şehîd xatirî xwe ji we dixwaze. Şehîd namire. Şehîd namire. Ey şehîd xwîna te erdê namîne. Şehîd namire. Ey şehîd xwîna te erdê namîne. Ey şehîd xwîna te erdê namîne. Ey şehîd xwîna te erdê namîne. Namre namre şehîd Ehmed namre. Ey şehîd xwîna te erdê namîne. Ey şehîd xwîna te erdê namîne. Şehîd namire. Şehîd namire. Navbir. Navê şehîdan. الرحمة والخلود لشهدائنا الذين ضحوا بدمائهم لكي نحيا نحن بكرامة. اليوم نبارك شهادة الشهيد أحمد في البداية على القائد الأممي عبد الله أوجلان وعلى عائلة الشهيد أحمد. الشهيد أحمد من قوى الأمن الداخلي الذي شارك في العديد من المعارك وضحى بجسده ودمه. نحن الآن نقف أمام عظمة الشهداء الذين ضحوا بدمائهم، وبفضلهم نحن نقاوم وسنبقى نقاوم في الشيخ مقصود والأشرفية وحتى في الشهباء، وذلك بتضحياتهم مهما اجتمعت جيوش العالم وفي أولهم الاحتلال التركي، ذلك لن يكسر من قوتنا ولا من عزيمتنا، لأننا سائرون على خطى الشهداء وعلى فكر الأمة الديمقراطية. Xwe hember hemû şehîdên azadiyê Şehîd Ehmed ditewînin. Bi nava hêzê ewlekariya hundirî em dibê serê malbatê sax bê, serê hevalê wî sax bê, serê gelê me sax bê, serê rêvera pişt sax bê. Şehîd Ehmed li Asayîşê Efrîn tevlî kar bî 2006 de. Hevalekî zîrek bî, ji karê xwe hez dikir, ji hevalê xwe hez dikir. Her tim her çi kar dibî heval xwe dida pêş. Zaten di şerê Tirif'a de jî heval ciya xwe girt li kêlek hevalê xwe. Piştre di şerê Efrînê de 2008 de jî zaten heval ciya xwe di wê şerî de girt û ti neql heval ji karê xwe qet nebî. Heta dayî heval li ser karê xwe bî. Heval bi ruhekî xweş wek bî nav heval li xwe de jiyan dikir, çi jê dihat xwestin kar dikir heval. Heta derbasî kerawanê şehîda bî. Em soz didin şehîdên me, Şehîd Ehmed, em ser rêya we, em xeta we bişopînin. Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Ehmed, navê paşnav Ehmed Sîdo, navê dayîk Fîdan, navê bav Ebdîn, cih û dîroka ji dayîkbûnê Qerebaxa, 95 diyan 1982 diyan, dîroka tevlîbûnê 2016. Rock rock جنب پیش rock. بس.